Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 353. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhadî hedîsa 1855-ê. Çi dibêje ev hedîsa he? Dibêje we enhu radiyallahu anhu. Dîsa ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, Seyhan ve Ceyhan vel Furat ve Nîl kullun min enharil cenne. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê? Seyhan yanî nehrê Seyhanê, Seyhan ve Ceyhan vel Furat, Firat ve Nîl nehra nehrê Nîlê, rûyê Nîlê kullun min enharil cenne ev evên he her çar jî nehrên rûyên Cennetê ne. Mano vê çi ye? Ecebo ço ji cennetê derdikevine? Ço ne mano vê? Yanî alima hûlî şîrove kirine hino. Gotine yanî hewqa feydedar in ev nehrên he, ev her çar nehrên he, wê heçku ji cennetê derketîn. Welî ewqa ji nehrê cennetê ne, yanî wey wey nehrên cennetê feyda we ji însaniyetê re heye. Heqîqeten Firat û em bijîn Nîl û ew mesela Sahra, ew deşta Misrê, deşta Sûdanê ki ya wey cennetê, deşta hişk û bilind ki ya wey cennetê û Seyhan, Ceyhan ji ev jî mesela sê ji van nehra ji memleketê me de derdikevin, yanî ji Tirkiye derdikevine. Ev ne cennet nehrê cennetê ne, ev yek yanî feyda we gelek gelek pir e. Mano ev yek. Yek di yek de yanî ew însanên ku îstifade ji van nehra dikin, ji van rûa dikine, va cûbara dikine yê mu'min bin, misilman bin û pirînê wa, piranînê wa yê ehlê cennetê bin. Yanî ew yanî ev mano wê çi ye? Ehlê Anadolê yê misilman bin. Wî zemanê malê me henî hî fetih nebibî Anadol û em bijî Misir û Sûdan we de fetih nebibî. Yanî ehlê va de yê bin ehlê Îslamê û yê bin ehl yê bin mu'min yê bin ehlê cennetê. Ev nehrên he cennetê de ne. Manayek dijî heye yanî navê va navê va nehra Va her çara hin weke navê nehrên ehlê yê cennetê ne. Yanî mesela em bijî weha ku Îbnu Abbas dibêje leyse fil cennet fil cenneti illa esmauha hin ni'met hene û navê wa weke wa ni'metên cennetê dinyayê ne. Mesela em bijî sîve, karçîne, em bijî ceb petîxe, cebeşe, gindûre vesaîre lê belê Tama wa rengê wa ew bambaşqa yanî temam bi temamî cuda ye. Yanî ferq gelek pere neqeba wa da lê belê navê wa ew e. Navê wa ew e belkî hin nehrên cinetê navê wa mesela Nîl be yekê Nîl be yek Firat be yekê Seyhûn Ceyhûn ev jî şîrovek e. Gelek şîrovên vê hene ji xeynî va jî yek dijî mesela Wextê mû ço ser konîkê, keke war bêje welê mû têhm bibe û mû destê xwe tê de bişûyî mû ovê vexwe bêje o ev kewser e kewser ev ev jin ev kehniya kewserê ye. Ha yanî teşbîha va nehra dike pêxemberê Xwedê bi neh bi rûyên kewserê rûyên cinetê. Yanî pêxemberê Xwedê hûlî gotiye em heger sehîh be we we bi we gotî em me îman pî heye û em qebîl dikî em mana wê fêhm bikî û fêhm nekî. Yanî prensîba me usûla me ev e. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwedê jê razî be. Hedîsa 1856 ê. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, Exeze Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme yedî, Pêxemberê Xwedê bi destê min re girt, feqal, hûrî got, Xeleqallahu turbete yewmel sebtî, ve xeleqe fîhal cîbale yewmel ehed, ve xeleqe şecere yewmel îthneyn, ve xeleqel mekruhe yewmel thulatha. Ve xeleqen nûre yewmel erbî'a ve bethe fîha dewabbe yewmel xemîs ve xeleqe Ademe sallallahu aleyhi ve selleme ba'del asrî min yewmil cumu'etî fî axiril xelq fî axirî sa'etin minel nehar fî ma beynel asrî îlel leyl. Rewahu Muslim. Gotiye çi pêxember hûlî got, bêje pêxemberê Xwedê hûlî got, Xeleqallahu turbete yewme sebtî. Xwedê ax yanî rûyê erdê, rûyê erdê çêkir roja şemiyê, roja piştî îniyê, roja şemiyê Xwedê Teala ax çêkir ser yanî ev erda hev rûyê erdê xulq kir. Ve xeleqe fîhel cîbale yewmel ehed roja yekşemê Roja yekşemê çiya li nav va axa de çêkirin. Çiya çêkirin. Ve xeleqe şecere yewmel ithneyn dar û geya û hişînahî roja dişemê çêkirin. Ve xeleqel mekruhe yewme thulatha tiştên nexweş, tiştên mesela em bijî weke yanî tiştên zerardar, zerarê bidin mexlûqa, malûm e ew jî lazim e ji bo îmtihana insana yanî Waya zararê din lê belê ew jî yanî cihetkê we feyde jî didine ew jî xulq kirin roja sêşemê. We xeleqen nûre yewmel erbî'a nûre nûre xulq kir roja çarşemê. We bethe fîha dewabbe yewmel xemîs ser rûyê erdê heywanat bilav kirin. Heywanat xulq kirin û bilav kirin roja pêşemê. Ve xeleqa Ademe sallallahu aleyhi ve selleme ba'del asrî min yewmil cumu'etî Vêca Adem jî Xwedê Teala Adem xulq kir piştî esrê, piştî êvarê, piştî banga êvarê roja înê fî axiril xelq yanî dawiya mexlûqa. Ev ênha hemî xulq kirin, hazir kirin ji re û piştî hingê Adem xulq kir roja înê piştî esrê. Fî axirî saetin minen nehar, dawiya rojê de, dawiya rojê de, fî ma beynel esrî îlel leyl, neqeba esrê yanî êvarê û banga êvarê heta merxebê. Wê midetê de jî Adem xulq kir. Yanî mû çi ji vê fêhm dike xwişk û birayên ezîz? Malî wextê xwe de ev xulq kir ne pêrşem hebî, ne çarşem hebî, ne înî hebî. Mana vê çi ye? Yanî Rebbil Alemîn weke mêvanekê, weke mêvanek ezîz, misafirek ezîz însaniyet û bavê me û neslê wî aniye ser rûyê erdê, lê belê ji beriya wî ev qesra heya dinyayê, ev qesra heya alemê amade kiriye, hazir kiriye, bi axa wê ve, bi çiyayên wê ve, bi nebatat û geyayê wê ve, bi dar û geyayên wê ve, bi heywanatê wê ve, bi nûra wê ve, roja wê, şêva wê û bi tiştên feydedar û tiştên zerarlî û zerardar bi hemî ava weke salonek ya îmtihanê xulq kiriye, hazir kiriye. Piştîngê ev mêvanê ezîz Adem aleyhîsselam aniye ser rûyê erdê. Adem xulq kiriye. Çimku dawiya hemiya de Adem tê, yanî însanî, însan têne. Vêca mana piştî banga êvarê mana wê çi ye? Yanî axirê dinyayê de. Mesela em teşbîha emrê dinya me, emrê vê dinyayê bikî bi rojekê ve Adem axirê rojê de hatiye. Yanî belkî em bêjin piştî piştî bonga esrê hatiye. Yanî welê ev alem he gelê zeman ser re derbas bûye derbas bûye heta nîhayetê wê de Adem hatî. Belê her we hûn ê hûn ê hûlê fêhm bike û ev mana vê çi ye? Yanî Rebbil Alemin gelek qîmet daye Adem û neslê Adem, Adem û û me ewladên wî. Qîmet daye ma me û em dawiya hemiya anî û her tişt me re amade û hazir kiriye nîka em anî. Wextê ku mêvanêk bê mala ma, mo mala xwe ley dide, pey dide wey padîşahe bê mala ma, mo ley dide û pey dide hazir dike û bijê keremke were. Rewahu Muslim ev hedîsa he jî Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1857. Ve an Ebî Suleymane Xalid ibn el-Welîd radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Suleyman yanî Xalidê kurê Welîd, meşhûr qumandarê yanî şîrê Xwedê Seyfullah, Seyfun min suyufillah, şîrê Xwedê û ji Xalidê kurê Welîd hatiye neqilkirin, qale dibêje, Leqed înqeta'at fi yedî yewme Mu'tete tis'etu esyafin. Roja Herba Mu'tê, Herba Mu'tê dijî Bîzansê, dijî Romê bibî leşkerên misilmana. 3000 bîn, leşkerê Romê ji 70,000 bêhtir bîn. Yanî gelê gelê pir bîn, gelê boş bîn, 3000 misilman û bi ewqo bi Romê re şer kirin. Pêxemberê Xwedê aleyhî selam wextê misilman hî pêxemberê Xwedê ser heyatê bî, wextê misilman rêkirîn vê sefera eskerî, yanî leşkerê misilman rêkirîn, kî kiribî qumandarê wa? Zeydê kurê Harîse. Zeydê kurê Harîse kiribî qumandarê wa. Vêca gotibî heke Zeyd şehîd bibe bila Caferê kurê Ebû Talib, Caferê kurê Ebû Talib yanî Caferê pismamê wî birê Îmamê Elî bila ew bibe qumandar wextê Zeyd şehîd biya. Wextê Cafer jî şehîd biya bila Ebdullahê kurê Rewahe bibe qumandar û piştî hîn yanî ku Xwedê ço çêkê piştî hingê yanî welî tedbîr jî kiribî pêxemberê Xwedê heqîqeten ew tek tek yek û yek şehîd bîn pêxemberê Xwedê got wela Zeyd şehîd bî hîl pêxember li Medînê û Xwedê nîşanî wî da welî ew herb got wela ve Zeyd şehîd bî ve Cafer şehîd bî û ve Ebdullahê kurê Rewahe şehîd bî wela şîrik şîrê exeze rayete seyfun min suyufil seyfun min suyufillah beyraq û sencaq dest xwe girt û seyfik ji seyfê Xwedê yanî şûrik şûrê Xwedê û dest beyraq dest xwe xist û dest herbê kir yanî pêxemberê Xwedê welê xeber da hala ve ew sê meh bînî ku Xalidê kurê Welîd misilman bî û ew jî welî weke gönüllükê yanî weke mesela însan bi keyfa xwe daxilî wî herbê bibî lê belê Misilmana got tu bibe qumandarê me, tu be qumandarê me. Piştî ew her sê qumandar şehîd bîn û girt got me wê rojê bija em hedîsa xwe bixwînî dibêje leqed inqeta'et fi yedî wê rojê li destê min de parçe bîn û bîn qet û qusas yewme mu'te roja mu'tê tis'etu esyafin neh şûr neh şûr li destê min de û bîn parçe parçe yanî şikestin bîn parçe parçe hingî min li kofra da fema beqiye fi yedî li destê min de dewam nekir destê min de xwe negirt îlla safîhetun yemaniyetun incik şîrîk welî fireh welî devê fireh û şîrê memleketê Yemenê şîriş Yemenî yanî ji Yemenê hatî ew li destê min de xwe girt tiş yanî min neh şûr wê rojê şikênandin kofra re. Rewahul Buxarî ev hedîsa Îmam Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be ev qo mêranî kiriye yanî Xalidê kurê Welîd. Hedîsa 1858 Ve an Amr ibn el-As radiyallahu anhu ji Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ennehu semi'a Rasulallahi yequl dibêje min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota İza hakemel hakimu feştehede thumme asabe felehu ecrani ve in hakeme veştehede fe ahtae felehu ecrun İza hakemel hakimu wextê hakimekê yanî ew ê ku hukm kê qerar kê qerarek dînî bide wextê ew kesê ku qerar kê bide hakim çi hukmdar çi alim wextê qerarê daye feştehede vêca fikra xwe û zêhna xwe û aqlê xwe êşandiye yanî gelek ser fikiriye ser meselê kûr fikiriye û lêkolînî lê kiriye û hilxewaştin lê kiriye xwe êşandiye ez ê bingeha vê meselê derînim ez ê heqîqeta rastiya vê meselê derînim xwe êşandiye û ثم asabe vêca heqîqeten jî îsabet kiriye yanî rast qirar daye felehu ecranî dim û kafatê bistîne hem xwe êşandiye û hem jî qerara rast dayê yanî ko qerara rast hukme rast kîşke ew derê xistiye hûlê meydanê û piştî lêkolîna xwe piştî fikara xwe û welê qerara xwe dayê hingê felehu ecranê di ecr û mukafat jê re hene ve în hekeme weştehede heke xwe biêşîne û wê heç gotinê usul gura usula wê xwe biêşîne û aqilê xwe û fikra xwe biwestîne lêkolînê bike û hilxewaştinê lê bike meselê û vêca welê qerar bide fe exta lê belê xeta qerar bide yanî bije qey ev rast e hal ev e ne rast e felehu ecrûn hingê mukafatkê. Jê re tê. Yê di mukafat, ev jî mukafat e. Hal ev e, xeta jî kiriye. Çira nexwe mukafat jê re tê? Çimku gora usûla wê ku çawa îcab bike, welî hilxewaştin kiriye, welî lêkolînî kiriye, welî xwe êşandiye, xwe westandiye li wê meselê, wê rêyê de, ew jî mukafat, Xwedê mukafatiyê bide wî. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 1859 Ve an Aîşete radiyallahu anha Ji dayika me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne nebiyye qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam holî got, El humma min feyhî cehennem fe ebrîdûha bil ma. Heçke humma ye, humma çi ye? Yanî ew tofka, ew nexweşiya welî herareta ma pî bilind dibe. Welî laşê mo germ dibe, mû jî monê biteqî, welî xwe mo xwêhdan dide. Yanî cir bijin humma. Belê ew humma, ew nexweşiya laşê mo pî germ dibe û tengij e, ew herareta cehnimê ye. Yanî nimûneyek ji herareta cehnimê ye. Yanî Xwedê neke mirov biçe cehnimê, ew jî welî wicûda wî welî pê bi welî heraret digire û herf wekî pê pê bikeve ha ew ji herareta cehnimê ye feebrîdûha bil ma wê bi avê hûni bikin yanî welê ew kesê ku herareta we gelî gelî bilind bî ava avê lê bikin ava cemidî lê bikin diqana herareta we dêne diqana herareta we dêne heqeten welî çêdikin ew mesela em bijî zarû herareta nêzîk çila dibe an mesela nexweş hingê avê hiltînine Ew heraret pişkê pê dê tîne. Yanî en yanî bi mane'ê felcê, bi mane'ê nexweşên yanî nexweşên giran. Belê, Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1860. Xwişk û birayên ezîz, bila vê dê bisekine, vîdyoya me dirêj bî, heta dersekîya me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.